Ez Hecî Hecem Mîro hevserokê Meclisa a Gel a Dugurê me. Serî de ez berxwedan û a xelkê Rojava û qadê azad û çayê xweragir ez pîrozî dikim û em îro dibînin êrîşê dewleta Tirk li Rojava û çayê de azad em şermezar dikin. Em hem demê dem daxwazê dewletê navnetewî dikin, li dinyayê hemûyê dikin ev êrîş bêne sekinandin, ev êrîş beranberî xelkê sivîl û xelkê azad em daxwaz dikin ev zûtirîn wext bêne sekinandin. Ev êrîşê van dewleta li ser vî xelkê sivîl û ser van xelkê me Rojava û gundewa gund û qeda û wê me di Rojava û xelkê sivîl her weke bîjê berdewama û alim çavekî bîjî girtî guhêt girtî bê çavlî nêrê em daxwazê ji van alimê hemû dikin beramberî van êşî êrîşê dewletê Tirk bisekinê û piştevaniya a xelkê sivîl bike xelkê telba heqê xwe bike xelkê îrada xwe dixwazê na dijî yekî derketîne û her û planekê dertîne bijê wela ev tîroristin na ev rojekê hatin tîrorista bi ser çayê Şingalê de girt û çayê Şingalê dagîr kirin van hat van şervanê de azadî hat xelkê Şingalê û xelkê sivîl ji destê tîrorist ev na ev na tîroristin ev ev berxwedaniya xwe dikin ev telba heqê xwe dikin ev ev daxwaziya a a a gotibîjî çanda xwe û baweriya xwe li ser vê erdê dikin hem her kesekî li ser vê erdê bê ser wê asasê dîfaê ji xwe dike ev jî ser dîfaê dîfaê ji xwe dikin li ser asasa çanda xwe û baweriya xwe û xwe birêve bin û ji bindestiyê û koletiya a van dewletê dagîrger û desthilat derkevin. Ew îro xelkê Rojava bin êrîşa de em weke xelkê Şingalê weke gelê Şingalê em roja a 38 ji bîra nakin heke 38 ji çayê de azad û ji gundê di Rojava û hemû gelê Rojava çi bi aliyê eskerî ve çi bi aliyê xwarinê ve çi bi aliyê ereba ve me weke me xelkê Şingalî ke DAIŞ dest li Şingal werdayî wê rojê me ve hatîn em ew em wê ji bîra nakin û em îro em dengê xwe digihîne xelkê Rojava û şervanê çiyayê de azad em pişta wan in û em ê heta dilopa talî xwîne laşê me heye em em ê berevaniyê ji îrada xwe kin û ji îrada xelkê Rojava û em piştevanê diwan in. Em dibîjin îro rast e weke bîjî el ba şerî bawane berî ve di roja teyara êrîş kiriye belkî sibe bejayî jî li erdê ve jî êrîş bike. Em dengê xwe digihîne xelkê Rojava, em pişta weyne, em qewetin, em milê ê wey rastê ne çi wextê pêwîst bê. Em hadir bibin bi silahê xwe ve çi em îmkaniyetê xwe ve em karibin îro li Şingal de em ê pişta a xelkê Rojava bin û pişta a gelê xwe yê Rojava. Ev êrîşê diketînin dixwazin îrada a gelê ê me Kurd gelê Rojava bête tinekirin. Ewan dît eke gelê Rojava li Rojava de wê wê pişketinekê çêdike, wê berxwedaniyê çêdike, hêzê di eskerî quwatê ser astê dewleta wê çêbûne li Rojava de. Ew dixwazin îro dest bavîne ser û dîsa weka bîjê bigine bin ema xelkê Rojava vê qebûl nake û wê li hemberî wan sekinê û wê îşele bersiva wan de û serkeftin îşele a gelê Rojava. Ev xwedê em dibînin her her kesê ê ê aştîxwaz bê, xêrxwazî î hurriyeta însan bê û ney dibîjî î girêdayî dewletê dest dest weke bijî hukm li alemê dikin ê xelkê xêrxwaz derketiye qada û û vê êrîşê şermezarê dikin em jî weke xelkê Şingalê duh me jî meşek çêkir li dijî van êrîşa û em em jî kê berdewam binim meşa wan û dijî dagîrgeriyê û dijî xiyanetê ser xelkê me Rojava bê û em. Piştevanê di wanê ne meşa bê çi erkî bikeviye ser milê me em piştevanê xelkê xwe yê Rojava. Xwedî çekê kimyawî ew li qanûna dewleta de çekê kimyawî hatiye em menaandin yanî ev di cara sê cara li dewleta Tirk li çayê azad bi kar anîn em em daxwazê ji dewleta dikin û ji hemû dinyayê û alimê û û Umumul Mutehîda dikin ser vî bisekinê. Ew şervanê telba heqê xwe dikin, telba îrada xwe dikin, telba çanda xwe dikin, çekê kimyawî beramberî wan bê îstî'milandin. Ew tiştekî naye qebûl kirin, tiştekî bi zehmet e. Em hîvî dikin dewletê navnetewî, dewletê di udma ser vî tiştî bisekinin û van êrîşî di kimyawî bi zûtirîn wext li ser û êrîşê dijî ser gelê me î Rojava û çayê di azad bisekinin. Xwedê ez dibîjim bînim Tirk li aliyê îqtisad ve û aliyê siyaseta wî ye daxil ve û beramberî î siyaseta dewleta jî Tirk wed'ê wê têk çûye. Ema vê tê weka em meseleke me kirmancê min bijîm de ber wê xwe ev van êrîşa de ber wê xwe daka beramberî şe'bê xwe û gelê xwe karibê bijî em Em dîfaê ji we dikin, em nahlin weke bîjê êrîş bêne ser we, ez ji ber emna we û emn û emana a dewleta a xwe em em van vî van êrîşa bi kar tînin. Ew deîfatiyek e, ew ew qinaeyê ji xelkê xwe re çêdike ke înehu ez heyme bes ew deîfatiyê di xwe de dibînê wextê deîf bû wê hicûmî hevalê xwe kir. Em weke xelkê Şingal em amadeyî ne û me hazirî xwe kirîne. Em çi êrîş bê ser me em ê dîfaê ji xwe kin, em ê dîfaê ji gelê xwe kin, em ê dîfaê ji axa xwe kin. Axa a bav û kalê di me ye. Em vê axê ti carê dî em em destê kesî ve bernadin. Hêzê me qeweta me heye û hêzê me eskerî heyne û gelê me heye û gelê ê Şingalê hemû me re weke gel em nehlin ti êrîşî di wan bên û em qebûl dikin û em holeke cidayî ne ke êrîşî ser me bike em wê jî bi kar tînin ke em holeke cida em qebûl nakin û weke bijî kêmayeke li alimê de em em miletekî bijînî eqelî ya em kêm in ev tişt em qebûl nakin.